Xocahiya Girkêlekê ya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê salvegera raparîna 12 Adarê ya 2004 vejand. Bûbûneya derbasbûna 17 salan li ser serhildana 12 Adara 2004 Xocahiya Girkêlekê ya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê salveger bi rawestandina 5 xulekên bêdeng li ser canê pakrewanên raparîna 12 Adarê û pakrewanên Kurd û Kurdistanê hate girtin û hatine rawestandin vejand piştre berê xwe da gora şehîdê pêşmerge Mesûd Ehmed li gundê Mixêt yê gundewarê Girkêlekê û çend gotinek li ser gora wî hate xwendin. Gotina Pedekesê ji aliyê Salih Cemîl endamê Komîta Navendî ya Pedekesê ve hate pêşkêşkirin.